Kehreba molîdê zeîf e. Egerê sotnaş sê pişik kehreba molîdê ye. Li 85 ê heta vê gavê ez vê şolê dikim teqrîben nêzîkî 40 sal e. Subhanallah selace û mucemîde û xesale û tebrîda seyare me şole keyn. Heta vê gavê germa hoteve me nedîtiye. Yanî germeke çi sala hoteve nebûye. Yanî ge alem bi me gelek wa gileyêk e. Yek lewe halete çoyme maleçê sê çar selace hîna bûn çar selace da bete malê de ber germê şol nakir tecmîd naro de reca ketewe bo xwe dane. Subhanallah tecmîd wa naro yanî germa hev oçî hev sala hate me ev germe nedîtiye. Hokar, hokarê pitrê hîç kehrebê dewrê xwe hey bes germê pitir. Ew dê bînin dê dê li xurfeyê çê danên xaseten dê bene ve qensora çê hesir ken û medbexa cî zêdey germ e. Zêde heddê xwe yê germ e û kehrebî ji dê du saete sê saete we heye. Eva ve ber nake şola xwe bike selaca. Gileyî gelek wê hene li vê hindê. Û te eve hewê çêkî ne bo kehreba 24 saetî ne sê saete hebî û sê saete nebîtin. Eve heq yanî gileyî li her du halete wê hene. Bes germê ji gelek dewrê xwe hey zêde hed. Germê muşkîle li germê ye û kehrebê ji dewrê xwe ye hey. Dînê pîremêrdek îdan emir bû, gelekî mezin bû. Dînê hate mezin li mehelê. Gotî Xwedê ve çend sal e gotî ez min felahetî hemû şolê kirine, gotî min germa hosa nedîtiye. Ev germe min nedîtiye. Gotî sala wekî vê salê gerim nebûye rastî. Xwedê hindî ciyê selacê fênik bî, cîlê fênik ken, selace pitir dê şola xwe ketin. Yanî dê îhtîmala hinûke ji wexta germê dê şola xwe ke be şola xwe be diristî nake. Tecmîd naro, bi tecmîda xwe naro. Xaseten eke ciyekî fênik bîtin, ciyek pîçekî baş bîtin, lê danên û kehrebê ji dewrê xwe hindî kehreb hebîtin, selace dê pitir şola xwe ke. Gelek dê bên pe molîdeyê dêne şolê. Weye pe molîdê wê dêne şolê. Bes molîda zeîf e, selace we pê şol nake. Ew nizanî we şol nake. Dî bi selaca me we nacemidînî. Bes kehreba molîdê zeîf e. Yanî egerê sotnaş sê pişik kehreba molîdê ye. Yanî mator sotin e zor e hal lev haletey û kunbûna boriya zor e. Bes li haletê hote ve elexleb şol nakin. Ebîte egerê mator sotnê û kunbûna boriya, kunbûna boriya ji geleke zor e xaseten selaca.